پشتی دەرباسبوونا بهتر جێ ساڵک و نیڤێ بە سەر ڕاشنویسە دەستورێ نوێ سووریە و رووسیا پێشنیار کردبوو. جارەکە دن قەیرانە سووریە بوو بابەتێکە گەرمە گوتوبێژیە لە مۆسکۆ بە تایبەتی پشتی سەردانە سەرۆکی ڕژێمە سووریە بەشار لەسەد ji بۆ مۆسکۆ. لێیانەیە ڤالدایە سیاسی لە مۆسکۆ پرۆژەکە نوە دەستورێ سووریا و رووسیا پێشنیار کردبوو هەتا گوتوبێژکردن دەوێ پرۆژەیەدە ڕۆناهی قەستنە سەر ئەرک و مافێن کوردان لە ڕۆژاڤای کوردستانê. Di panêlekê Vîtalî Naûmkîn ku yek ji karakterên Rûsyayê derbarê pirsa Sûriye ragihand ku di projeya nû ya destûrê Sûriya de Rûsya pêşniyara otomî ji bo Rojavayê Kurdistanê kiriye û di dema niha de Moskô hewl dide ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê û Beşar Lesed ji yek nêzik bike. هەروەها ڤیتالی ناومکین ئەشکەرە کرد و رووسیا پشتەوانیە حکومê ئۆتۆنۆمی ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê dike. Ew jê bi mercek û razîbûna desehata federal li ser bê. Pêwîst e Kurdên Rojavayê Kurdistanê bixwe biryarê li ser vê çendê bidin û Rûsya tu aliyekî neçar nake ku biryarê li ser çarenivîsa xwe bide. ڤیتالی ناومکین دەزانین ku Rûsya li gel hikûmeta Dîmeşq wate li gel hikûmeta rejêma Esed kar dike. Bê tenê Rûsya pêşniyara otonomî ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê dike û ew jî bi bê piştevaniya tu aliyekî diyar kirî. Ji aliyê xwe ve Vasîlî Kozîntsov serokê navenda Lêkolîna İslamî û Erebî dibêje heta tevahiya kêşeyên ku li Sûriyê hene neyne çareserkirin û bi taybetî sekterê esayîşê zehmeta destûrê nûyê ku Rûsya ji bo Sûriyê pêşniyar kiriye werê cihbicihkirin. Piştî bi dawî hatina kongrê Sûçî û derencamên wî kongrî bawerî li cem Rûsya durust bû ku çareserkirina krîza Sûriyê gelek zehmet e. Lê di dema niha de careke din Rûsya hewl dide ku çareyekê ji bo krîza Sûriyê bibîne.